هفتانه به روز باش تماشاوان هجاب خاصی ساعت و نیو دیسه به هفره بن ایرو خیری چلیک روشنامه‌گر میوان من الاستودیو می بحث روزه بکن بحث وی پیواجویی جی بکن پیشکتنین جدی هنه جواکمه تعریفی روز انگلیکی گرینگ دایه پیواجویی که هیه پر گرینگ کوام وی پیواجویی فهم بکن خوش باش آنالیز بکن راستی وی پیواجویی در بخن هولی که چل بنده جواکمه افگلیکی گرینگه میوانیم دویمین قسم تاشتوان و مرابع هنرمند داوی برنامه هنرمند هفته بوری جبر مثلا تکنیکی منه کاری پر تکنیکی چی بکن لی ایجار چه دبه یعنی چه دبه نازم کوک نویسکار دبش دویان دبه مرابع لبنده ابن ساعت و نیف شکر بخوره اموسا صحبت که خوش بدن دست بکرم خیری چلیک چه وانی؟ باش کلیم دل نوانده نوچای شب و بروز نوا مسئله دایی نوا به هفته دا چه قومی اشترا بیجم پارتیا کارکری کردستان بریار دا یعنی بریاری خواه اشکره کر سه خالن اساسی بریاری هنه یک امزانن خواه فسح کرن بداوی کرن همی فعالیت لسانه به پارتیا کارکری کردستانه لی خالا سیمین مهمه بیکانینا وان هر دو خالان گریدای آوکرنا شرط و مرجن دموکراتیکن لترکی مروب کرده سیاستی که دموکراتیک برای ببینه. شرط و مرج وقتی پک نین چه ممکنه که مروب بریار وان هر دو خالان بده. مثل اوه که نوا هفته دو چیکر ولسر چه خبتین و که نوادم چیان امنه کتا گودار کن. یعنی نوا هفته دا والبدران جوخه روزا سرکه یک جای بود یک بانگاری برای بکو 27 اثبات کربو و پیواجویا پشتیوه او هیجی دوام دکه یعنی به آوایی که هم باندوری ل پولیتیکا ترکیه دکه هم پولیتیکا ناونتوی دکه تایبتی جیا گلی کرد جوخه از کارم بیشتر پسادی سات جوخه باندوری لید که پشتیوه تابی کنگره پکی بود نبرد 5 هفته گلانه دکوهات دار خستن چاوه هر کسی ل کنگره بود حتی چاوه هر کسی ل PKK bu görevi bir yer bir de anla ama beje nezi mehkeci olsa herkes de gora hoş irove dikirdi gona naka ya ve falan. Pişti kongre tabi esas çave herkesi de ve pevajoye. Pevajoye berbukuva hare. Ve çava hare. PKK çma xafesik kir ama jniş kava çma ve bir yer da. Jali xava çma ve pevisti ku dve demede xafesik bikev خیلی چلیک تشتی که پر عجیب هست دوی مروی راستی ببینه حتی ها پر جاران چی بیه مثلا پارتیا کارکرین کردستانه بگشتی تغییر سیاسی کرد جاران که به نوا بریار نوسا حقیقتا انسان شوخت بن دنیا شوخت به چوا و یا نب مبالغه به میلیون آلیگرین پارتی هنه وقتی که پیواجو دوگوهره کنسپت دوگوهره پارادیگما دوگوهره تفگر مجبور به میلیونان آلیگرین خواه اقناع بکه نوع حرکتی به 100,000 خباتکار در دوره به تفگری هیه به 100,000 اف خباتکار دوید پرورده یه را در باس بین خواه نو بکن خواه تزه بکن به 1000 نویساندن آنالیست نکرن یعنی زحمت نه که مرو به 100,000 خباتکاری خواه همه جنوبا پرورده بکه گوهرین او و گوهرین ادمیجی وانده منطقه وانده چه بکه او به میلیونان آلیگر چواد کاری اقناع بکه هیز و قوت چوا چما انسان نابینن و هیز و قوته انداما کنسیه سروکاتیا که جه که سوزدار اوستا گوتنه که وی هم دوگا افگل گلی ریبرا بیا راستی اگر برون پیواجه پکی که برنه پیواجه تفگره آزادی بنیره یک جواکه کی خباور آواکر ام تخواز قبول بکن قبول نکن یعنی در وایمت خوازی بلا قبول نکن جواکه کی بخباور آواکر اب جواکه بخباور لسر بنگه گوهرتون و گوهرتون آواکر یعنی وقتا کو شراد و استانجی هرکس دگو چماد کی چماد چبو فلان وقتا کو بازار دکرجی وقت شهر داد اسپیکرجی بعینی تدیم گوتناوی دبی وقتا کو از مبریارا
گوتنا کردستان میتینگه بکارانی دبیز لرزیم از تفزیم دبیز از مخاش شوق بوم وقتا من دو سه ولی خب پار وکر دیس عینی شوق بوم را چه بوم لی اما شوق هم بازن دسر جواکی کرد جواکی که کوب تایبتی وان بدران 1800 حتی سری 1800 حتی 100 سال بیستم از بیشم 200 سال بشار درباز بیو کردستان به تایبتی د نواشر داده بریاوی جهیه لی به تایبتی د نواشر داده درباز بیه به تایبتی به ای خانت درباز بیه یعنی او تدی هلبستا شهید امزاردن بیتن علی حیدر قایتان ایدیرو که پیش دانه کشبر کرکنه مای یعنی براستی جه گله کرد گله که اوسای کشدانه بر کرکنه مای در سر و هیمیت تشتکی آباد کی bana همه تخوندیه و لگوراوی تا analiz دکیم تشتکی دیجه هیا مثلا PKK هر کو تی کوشیا خوانو کر هر کو تی کوشیا خوانو کر و لسر چه خوانو کر لسر روزانه خوانو کر یعنی لسر دمی خوانو کر که مایه خواه جناف خود حتی کاری بود درخست و بویا وای پیشده چون اینجا گله کرد گله کی وسایه ایدی وقتی که مگوش دانه جبر کرکنه مای نه گیشتیه و آسته ایدی یک تشتی که کوندا بکرنه نمایه لی تشتی که بدست بخواه گلک زیدنه دو گیشتیه و یکی که ایدی ناسنامه خواهی و تجاری او ناسنامه ناکه پشت عشیرته ناکه پشت مالباته ناکه پشت بگیتی آغاتی وانا تفجه را کریه ناسنامه که کردواری و بخواه باور لسر نگه خواه کاربه بسکنه آوا کریه دا مزرانده لسر وی بنگه پیشت که تابی که روی برنا و جواکه که وها پر زحمته لی جالیه که واجه پر حسانه چونکه لگورا دمی آتی آماده کرد یعنی هر دو جید نوا خدا ده حویلش گوهرین تشتی که پر زحمته نورمال لجم خلکی پارتی کی سیاسی خاله کی برنامه خود گوهرینه سرو بون چه دبه دیده استفاده چه دبن پارتی گوهره پارتی جانان هل دوشن بنره دولتی که اوقاس دولتی که 6 سالی و که دولت ترکیه نوره دستور خویا بنگهین ده خاله کی بگوهرینه جبو حضور آرامی چه به نوره نکاره چه بکه چونکه هیزا دولتی تونه جواکا خوی اقناع بکه ایجا تشتاک تو دبیجی پر مهمه تفگره کرد به هیزا خو به قوت خو باوریه که وسط نوا جواکی ده چه کریه و هیجی دکاره چه بکه که دکاره دنوا دمه کی پرکنده باندور لمیلیونم بکه گوهرین و گوهرنی چه بکه و گوهرین و گوهرین نه نگاتیفه خو نوکرنه خو تذکرنه آف د گولا دا دیمینه گنید به ام مجبور خو بگوهرینن اویا نایوی معنی که ام لبنده دولت ترکیه نه کو گاو باویجه یا ناویجه حتی دورده اساس یا گرینگ اوه گاو باویجه ناویجه نه مسئله ام قدر خو دولت ترکیه و گرینه دایه işte mesele şu hamud ve derede zeraldı ben daha beri mesela serildanim beri berkudanim beri her xwe bi aliyekî din vagirêdidan yani eger du dewlet şer bikirina alîgirê şerekî bûn aliyekî bûn êdin re şer dikirin yani gelekî ewane yani ewan nêzda di salê 1830 da berxwedana Mir Muhammed dest pê dike ji aliyê rewan du zêwê dere dest pê dike heta bedirxanî û heta bedîsê wa dere heta farkînê wa dere tên herêmekî mezin dixine bin bandora xwe Mir Muhammed melakiye û mela herêmê li dora xwe kom dikin fetwa didin Kurd û sermafê Kurda lê piştre biçûn da dikin dîsa nakokî nav xwe yek ya di duya jî yek aliyekê Osmanî û Îranî nelhevin ew İranê ra şer dikevine şer tevî ku Osmaniya çend car ser da girtiye jî dîsa nikarbin têk bina lê di wê awayê de İran û Osmanî dibin yek û ew têk dibin yanî ez dixwazim çi bêjim niha li ser hîmekê wiha ku tu vê dîroka xwe tu baş bipişivînî û bibînî ew nakokî û kêmayê tê de ku tu deşifre bikî û tu waran nû bikî li ser wê tu tiştekê nû ava bikî û li gora demê tiştekê nû ava bikî nafesibkirina PKK jî heye tam nehatiye fabkirin heye jî bi taybetiyê ku li dervayê PKK ne tam fêm nakin mesela serokatî dibe me
به 1973 دادم ما بنی بنگاه آوی پارتی آوید متسر سوسیالیسم رئال آوید ام نه سوسیالیسم دموکراتیک دو کنسن سوسیالیسم رئال تک چو دسالان چما دبی تایبتیج نودو سیاست دی اشارت دکه دبی دو نودو سیاست ما خواستم گفتم که چی بکن ده هم دم سردم پیواژو روش رینه دا حتی ایرو هات اول بدران دو نودو نه دا وقتا کو نودو هشتا دا وقتا کو ریبرا پو در کرد و دو نودو نه دا هات گرتنه و برن گرتیگه حساب که او سال هلبجارتنی بود دوی هلبجارتنی دا کردان بنن اگر الولاته کی در بونا herhalde او civaka ku em qalawe dikin weke ku tu xaliya mriba biji ser buna li civak çavaka civak nihayetinde politize buye 26 şaredari bir dest kıst helbijartina pişti ve evya daxil 58 pişti ve darxista du yeki civak hawqasi ku politize buye bu xabar buye ribera po girtige peyame ke deşine dikare civak la keser piya çünkü دیسا میوارم وکه دست پیکه وکه گوتنا جواک ریبر آپوه یعنی جواکه که آفرانده که هم بخواه و هم جی پی باوره و لسروی بنگه هدمشه حال حاضر جی هلبت دوی پیواجوی ده افگاوا هانه نکول سر بازار devleti hatiye avlet. Ev gavahane pek ke pedviya xo bguhartene ke dedi tu xo guharine. Civak da aste ke da tarife kireç çıkaz rasteniz hanım. Ez dibêjim ev anha serdemek u em têdane bi destxistina mifteyekiye. Bi destxistina klîtekiye. Tu klîte çi vedkî, deriyê kî vedkî, deriyê meydanekî vedkî, meydana cengi. Esas ev serdem tu vakti kuvi müfte bir dest tıxi tu meydana mücadele tekoşine vet ki herkes baveki demokratik düve deret kare tep koşe diyalog eve kesi negotiye em biçin seri betevinin Türkiye rat tişteki usa tüneye bi to avay tüneye seri tevandan asla tüneye tam berovaji tu deve pevajvede deri vet ki meydana cengi vet be hem aliyen ku devleta Türkiye'de parizin u hem aliye ku mafya netevi Kurdan parizin düve deredat karın bir kevin cengi ama cengek demokratik mücadele ev mühime. Hemen xeyri eğer tu gotuna xabdavi ki ve dere xalin ku aliye eku ve pevajoy mesela pevajoya şar ve guarine açtığı aliye şarın neyse yani ya pevajo hin desmenek ya serdeme amtedana serdeme ki demboriye bele na bu pevajo despebi ki xabatane bele na yani jiboku açtı pek vere aliyen şardı ve bir yarımdı gerek men biya bizani de hamu cihani da ebiyam sayı livraji em eku her izeder hem beri kurda şarkır hem ali pratik hem ali ideolojik MHP bu seroki MHP devlet Bahçeli bu. Ya rast gotine kedin Marok Arabice devlet bu. Tabi evya henek aliyevin konjonktürel hene. Henek aliyevin civaki hene, abori hene, diplomatik hene, navnetevi hene. Yani Ali Türkiye var bir fikrin. Jali PKK vajin disa aynı işte. İron rojlat hanavin sisteme kenute avakirin. Ev sistem bu çava be çava ne be asas rebela poenek jirede de ber. Demek ki rojlata navince çmane ve o Avrupa'ya. Çma sistemin konfederal, federal orta. Ya Armanca men ne o bu em hejmara dosya xaziyede bikin düşmeni xakiyen. Tabii ki. Yani ev astiye ku devlet Bahçeli serokeki nijat perest milliyetçi hakikaten düşmeni milleti Kürt bu. Düşmeni tekuşine Kurdan bu. Astiye ku ev giyiştiye ve ya bir tane seri xwe acayip tişteki mrovel xana ve heyecanı. Devlet Bahçeli tevi mane be milyona insane dibin tesiravi de idi rastiye milleti Kurd nastikin idi keseki nikare ji tevgera Kurd re bebeje terörist bebeje nehaq. Devlet Bahçeli veke nunere be milyonan insani ev yek eğer kabul kirbe ev dikare de hişmendi u mejiye
نجات پرستین ترکته گوهرین و گوهرنه که پر عجیب چه بکه و یا دست بی که اما باوریا من هیا هیویا من هیا د جواک ترکیه ده و گوهرین چه ببه نه گوهرین مزن دوی دهشمندیا کوای ملیه ده چه ببه او کوای ملیه کو کماره پشتی کماره دامزراندن و مافی پیکاتین ترکیه همو بن پیکرن جهولی را کرند 1924 انده هم با آوای که قانونی هم جی با آوای که پراتیک اساس دوی دا تشتاکو دوی وره راکرن او هشمندی دوی جهولی راکرن اگر باران تلی به هنک نها خود نوا جایه پیدا بجی کرنه هنک نوا ای پارتی دا بجی کرنه و سبه حتی ایواره حقارت ایدو کرده دکن نه اوانا کوای ملیه هشمندی آوی لسر چه بول یک گوتن امی نجات پرستی به اولا اسلامی بهونن و جواکه که دامزراندن حقیقتا جویه کرن نه او جواکه کو AKP ani destilate. Yani ani destilate hatta ku qaşo jali oraten serdest vaji vaka peşenge İslam'a demokratik bibin. Halbuki tişekiyorsa to ne? Yani Türkiye vaka İslam'a ner duhastın damezrinin le AKP çubu çu her radikal. Disa mesela xaletiya AKP drojlata navinda dve pevajoy da çubu embejin çu بهزن پاراميليتر راي اتفاقي كر جيكو دجي وابه بوانا را اتفاقي كر او روجلاتا روج آوايا كو وان چتيان لويدري بجي كربو آرمان جيكي خواه بو يك نوا خو پاقش بكن دو ويدريش خورا پاقش بكن انها او باوريا كو بتركيا دهاتا كرن وجبو استعمار نرم قاشو پیشنگی بکش هولی رابو و پیواجوی ده ایدید جیه که کوکاربه خو پی بگر انما yani AKP ji buya ve şu anha mesela پیواجوی انها ده ام بیج MHP çima giringe berku ev قوای ملیه او رح قاشو قوای ملیه کو گوتن پشتی Osmaniya و حتی ایرو لسر پاراستنا کوماری وانا دامزرانده بو او رو حتی کو نبه و نگوهره دموکراتیک بونی و گلین در دورا خوشی قبول نکه ترکیه و بدره که وانه چه نه پیواجه چکجی اف پیواجه یعنی جالی کردا و چاوا دستکفتی مزن هنه جالی ترکا و دستکفتی مزن هنه جالی کردا و امبیجن اگر کرد دموکراتیک ببن و آوایی که دموکراتیک مافی خو به دست بخن وکی کتگو چما و جیران خوی باش را افکاری نکن آنجا با جیرانتی که باش و افکاری نکن چما و دشمنی خو زیده بکن اینجا نه مثلا بنی رهبر خیری آستیه که دولت باخچلی گیشتیه من دو جبور رهبر پود بجه رهبر آواکری تفگری دبیجه زمان خو گوهراندنه yani vakti tu bir persivi demi aligrivi gerek bir bejin devlet bahçeli teslimi PKK biye. Normal de mantıka aligrivi de devi usabe. Destura bengehin de be tamamı xarabı be destura kenuya bengehin avabe be. Eğer tu aligrivi bineri gerek bir bejin mahatan hamma demokrasiyeti ne bul Türkiye. Yani ser bengehe ki şaş hatı buna bakın. Ev guherinu ve guherin adına Türkiye'de bitena serikhaş varaşe binere. Ez hemen zub buxunem. سروکی MHP devlet Bahçeli ser rojava Türkiye diyar kır ku peviste bi destureke ku xwedespêra îradeya neteweyî hewe ya pêwîstî bi destureke heye ku xwedespêra îradeya neteweyî yani hetan hatune biye tevî mane piştî cejnê kar û xebatên destureke nû ya bingehîn wê were birêve birin devlet Bahçeli li Enqerê serdana goristanekî kir pirsên rojnamegeran bersivand Bahçeli da zanîn divê were qebûl kirin ku pêwîstî bi destureke nû heye و بنیرین همو پارتیان سیاسی افکار وره کرن وکی دن گوت پیوستی ترکیه با آرامی با آشتی هیه جبروی یکیجی پیشتی ججنی ده چارچوه یاسایان ده ده آمده کرن دستوره کنو ده آروله که گرینگ ده که سر پارلمنتوی ترکیه ام دو خازن کارو خواته که که ترکیه جبو سبروش آمده ده که بدن دست بی کرن دوی دستوره داربه وره خراب کرن ادی وره قبول کردن کو پیوستی هه بنیرین همو پارتیان سیاسی anayasa yani destur eke ku xwedespêra îradeya netewî were amade kirin. Ya duyemîn
دوی یاسای پارتیین سیاسی دبر چوار وره در باز کرن همی قبول دکه و یا اف گوهرینا کو د دولت باخچلی ده د میجی نجات پرستین ترته چیبیه شورشه و یا همی انجام خباتین تفکر سیاسی کرده و یا پر مهمه یا دویمی بنیرن یاسای پارتیین سیاسی دگوهره یا دویم سیستم هلبجارتنان دبر چوار وره در باز کرن سیستم هلبجارتنان جبو پیشلی گرتنا اراده ملت کرد به حتانا او دوی وره گوهراندن یادن جبو پارلمانتو زیادتر کاری به کاری خواب که دوی کار ورن نوجن کرن یعنی رولا پارلمانتوی وره بهیس کرن رولا ev henekî Tayyip Erdoğan xebar dikim henekî erka Tayyip Erdoğan gelekî zêde ye ew dixwaze henekî erkê zêdetir bide parlamentoyê yani rola parlamentoyê were bihêzkirin ev tê çi manê wekîlên ku ji hereman hatine helbijartin çûne parlamentoyê bikaribin zêdetir bibin xwedî biryar ev ya Devlet Bahçeli ye yani ha sibê du spe fikra xwe diguherînin dîsa vedgere ser ayarê xwe yê berê o problem o ane. Ama o demi ev derevin derdi keve. Civaka wan, aligri wan edi bile hesap joğun fazla. Erdoğan jî bi zmanekê din aynı tişt dibêje. Doyê varê mesela ev jî bi zmanekê din dibêje. Yani edi veger tune ye. Ev rê çi kelemê derkevin ser vê rê dibe em ê rakin jorê. Daha destpêkê jî me got heval bedran. Daha ev pêvajo û tiştekî dijî bibêjim hema tu devam ê. Zanim ez hine ketime heyecanê. Ev naha serdema em têdane pêvajoyê em têda em nabêjin pêvajoyê ji ber ku pêvajoyê hîn dest pê nekiriye. Ev tişta ku em di nav dane bi înisiyatîfa dewleta Tirkiye hatiye dest pê kirin. Yani yê ku çûne ber lingê rêber apo gotine ya işte em di zorê dane em di arîfeya şarekê siyemê cîhanê dane li ser dewleta me projeyên pir ciddî hene û cirifîne çûne ber lingê wî dewlet bixwe ye. Devleta Tirkiye'ye rica kiriye, lava kiriye, üç gotiye tamam. Kaz proje ve bilirim çiye, işte demokrasi, birati falan bir tamam. Projemici eve, Kerem Künver'in evcihin nezer ala proje yani. Ve derkebe. Daha dve serdemê da hem ji bo devletê hem ji bo tevgera azadî pêdiviyekî ku bipeke hebe. Yani jinêşkava ne ku asa jinêşkava lê pêdiviyekê ku ji nû ve bipeke û xwe nû bike hebû. Ev serdem ji bo wê serdemê bi rastî rewşekê guncav ava kiriye. Na ev xalê ku tu qala wa dikî dona pêr hema bêje ne heman gotinan bi gotinekê din ya Numan Kurtuluş bû jî ku serokê meclisê. Wekî ku min got Erdoğan roki diyar roki cuda daxve roki cuda daxve anji hem naled hem limxed yani da gora civaka ku de çenave u xitabi wa de ke gora de lewa daxve le tişta ku na goharine ev pêvajo de be ne gohare em çxana be weke pêvajo ne ben afkirinji de be ne gohare ve be meşame ne hin ku kenem beri derkevin İcab xalê ku tu qala wa dikî niha bi rastî Kurd jî vêya dixwazin mesela do jî gelek parêzer akivî bûn û aynı hema bêje gotin aynı ne hevok aynı ne dibêjin ev bi qanûnekî bingehîn dibe ku madem vêya dixwazin gerek qanûnekî bingehîn ji bo wê bigware ya di duwa ew jî dibêjin ev bi biryaran nabe an jî bi lijneya meclisê nabe gerek komisyon werin ava kirin lêkolîn bikin pisporan bişêwirin û li gora qaîde û quralê civakê li gora xwestekên civakê û li gora hesasiyetên civakê biryaran bigirin niha tu biryarekê bigirî ji siya di doyê civakê bidî pêşberê xwe aliyekê bigirî nabe ji bo ku civakekî nabibe divê ev komisyon ava bibin bi her kesî bişêwirin bingehekê baş û bi lez vêya bikin ya ku Kurd jî û civaka demokratîk jî li bendê û nayê kirin pir hêdî dimeşe. Daha li Tirkiye di maha tîrmê da meclis dikeve betanê. Herkes çavê wa li rê bû qan nebe eger Tirkiye dixwaze an jî desthilata Tirkiye dixwaze ku civak pê bawer bibe û bira jî ew dibên pêvajo em nebêjin ew dibên pêvajo
ev pêvajob selameti bimeşe lihêviya hinek tişta bûn. Ev jî çi bû ki Kurdan ji vêya gelek danî ziman her roj ema bêje di nûçeyê xwe de jemtînin ziman. Ew kanûna derbarê girtiyên nexweş û girtiyên ku cezayê xwe qedan dile lê nayêne berdan girtiyê ku nayêne tedavî kirin destpêkê weke destpêkekê li bendê bûn. Rewşa rêbera bû ku karbe bi aliyê dinan jê hevdîtin bike erê gel wî çendavarê din hene ama çav li rê bû ku qed nebe mesela kesayetên ku devlet jî qebûl bike û ew jî qebûl bike herin do jî mesela akademisyen axivî bûn digotin em dixwazin em jê yek bi yek em pêra nîqaş bikin dixwaze çi bike yani mafê akademisyeneke vêya bike vêya bipirse çünkü vê daxwaze bike ji bo wê jî na hê rê ve nebûye hê jî wekê ku birêz sozdara wesa digo hê jî ka gelo wê kengê hevdîtin bi ka gelo ji bo hevdîtinê wê şert û ev hemî girêdayê helwesta derve ye. Tabii ki yani. Derdorên kutubasikî akademisyen, ew alîgirên mafê mirovan, parazvanên mafê mirovanin, siyasetmedarin, qandîle, rêveberên tevgerê ne, civakê, milletê li ser daxwaza wan ancak dewlet dikare bike ve hereketê. Eger deng tune be, bêdengî hebe û dewlet belkî jî vegere ji vê pêvajê. Niha problema esasî di nava me da hem xebatkarên çapê menî hem rêveberên tevgerî problem çi ye wextê ku em daxifin zêde divan tekstan de jî zimanek akademîk heye zimanek ilmî heye civak pir zû tê nagihêje zehmet tê digihêje terîm gotinên polîtîk hene ku milletê me pir tê nagihêje ma zimanê rêbera popir zelal e vê sibê erê ama ez behsa me dikim mesela tekstî ku tên pêşiya me em wana wernagerin zimanekî şeffaf vekirî em jî eyn mesela pêşiya me xal hene eger ez vana şîrove nekim kes fehm nake ez mecbûrim vekim şîrovekim li gorî xwe li gorî çi li gorî zanîna xwe li gorî kültûra xwe ya siyasî kültûra min a siyasî çi qas heye diye ew jî maye ser ew ê niha xaltiya min temaşe dike cîranê min temaşe dike dayîk pîrik temaşe dike ew hemîl bendê ne çi para me dikeve ev pêvajo ji me re çi tîne Devlet Bahçeli dibe Türkiye'ye bê terör Tayyip Erdoğan dibe ev pêvajo Türkiye'ye bê terör e çi ji anî Kurdistaneke bê terör teröra devleta Tirkiye sekiniye ana hal Bakurê Kurdistanê qismî ve jî la Rojavayê Kurdistanê ew teröra ku em li bendê bûn dihatin di şevekê de serûbin dikin ew terör vê gavê sekiniye ne Rojavayeke bê terör niha edî çêbiye niha tenê maye heremê parastinê ên medya Başûrê Kurdistanê teröra devleta Tirkiye li wê derê didome em pê dihesin ku rêbera po gelek aciz e ji vê rewşê ji van êrişên dewleta Tirkiye gelekî aciz e tekoşîn dewam dike münaqeşe dewam dike yani bi vî şiklî nabe mecbûr e ji agirbestê re rêzê hikûmetê bigire û van operasyonê xwe bê mane bide seknandin na hê jî ziman nehatiye guartin yani erê tiştê ku te got rast ama weke sîstem an jî weke desthilat ew zimanê erênî ku civakê yekna bike ji ber ku pêk nayê ew ziman hê jî pêk nehatiye ew ziman hê jî hakim nebûye mesela hesa bike tenê tiştekê bikaretînin hemû televizyonê wan wê pekeke çek dêne anna wê çawa dêne wê li derê dêne tabii ki şaş şîrove dikin hem kêm şîrove dikin hem şaş şîrove dikin çünkü Ekîmasyon jî em tişikin em şîrovekin tu tekstê de mesela tu tekstê de hem ew ku rapora ku rêbera po pêşkêşî kongrê kiriye hem di daxuyaniya wî de hem jî tu derê de nabêje em ê çek wiha testî bikin em ê wiha testî bikin em ê çekdeynin ajdan ji xwe qala wê jî naye qala çekdanî ne jî nayê kirin qala çi tê kirin em ê sedemê şer ji holê rakin sedemê şer çawa ji holê radibe bi demokratîk bûnê bi mafê mirovî bi mafê civakî ji holê radibe li ser vê bingehê hemû xalê wî ku daniye li ser vê ye niha sîstemekê nû datîne dibe sîstemeka aştî û civakeke demokratîk Kurd ji vê re îkna ne
Mesela Dayka Mehmet Tunç vakta ku karbe bejem bi du zarokê xwe divê evê da lê ez îkname bira îdî xwîn nerije ez ê karibim af bikim. An jî bavê şehîdekê vakta ku vêya bêje civaka Kurd hewqas ku bawere ji bo vê na ev xalê ku tu qala wa dikî helbet divê zimanekî zelal be lê bi zimanekî zelal ez karim vêya bêjim cara yekê ye çara lê Kurdistanê tevgerekî Kurd azad û hevgirtî çêbû ama piştî vê Na vakta ku jmeratiye ve qatandı bi dawî bû tiştekî heye sedî sed kevşeye armanc ew e Kurdistanekî bê terör çêbibe terora dewleta Tirkiye ya duyem jî şik û şüpha tu kesekî bila tune be heqê netewî ê milletê Kurd tê bi destxistin armanca nihayî ew e bi salan mal mijbûr ez bi gotinekê şik û şüpheyê cevap nake belê ez bo hevokekê wisa be ez temam bikim ya madem demam qediye Dem Partî niha beriya sê roja lijneya giştî kom bû biryar dan îdî ne ku hema her noktakî kom bibin mal bi mal wê bigerin ew zimanê ku tu dibê nayê fêm kirin yek bi yek îdî wê mala bigerin dugundan bigerin û bigerina par ve bikin gel jî bila bizanin ve hemû pirsê xwe bila jwana bikin çawa çi çünkü ew mesela ne o ez basa vazifa me rojnamegeran dikim yani em rojname vekirî bikar rojnameger ew dî karê wan ê siyasetmedaran çin nava gel çin dikana çin qehweya mesele wan e ama xebata ku ew di nava mehekî de mal bi mal dikan digerin em dikarin di nava saetekî de bikin ji ber ku em dikevin malê her kesî aynı deqîda bandora me zêdetir e ez bawerim yani qesda te tabi ez taxmin dikim tu ji bo kî dibêje lê zimanê me ku em bikartînin wek ez bawerim zimanê herî zelal e yê ku ne zelalî çê dike em bêjin daxuyaniyekê tiştekê de ew ya divê em baş şîrove bikin lê li gorî min zimanê min ê ku divra dixebitin ji alî civakê ve baş tê kirin sohbeta te pir xweş e xeyrî pir merû kêf digire te godar bike zelal şeffaf daqî xweş e xwazî her tişmîna te biya xwazî merû bikar be bitera evam tiştên ilmî siyasî merû zêdetir ez cem te xwerehat hîs dikim ji bo ya zinek vedim mala te ya her hêvî ya te jî gelek spas na Nazım Kok nivîskar amadeye ev merabe mamoste Nazım dengî me tê te merheba bi xêratî merhaba serçava roş mamoste sohbeta me dengê me meselê me analiza me ya siyasî dengê me hat te rast me guhdar dikir dawî me guhdar tabii hûn wekê nivîskar wekê lêkolîner elbet çawa difikrî va zimanê me ev di daxuyaniyan de di weşanên polîtîk de zimanê polîtîk zimanê ilmê merû çawa dikare heqeten bigîne millet yani daxîne asteya wî zimanê ku millet karibe jê baştir fehm bike merû çawa dikare wergerîne şîrovê bike yani rastî jî ji bonê daxwaziyê civakê ji bonê daxwaziyê gev ji bonê armancê aşîtiyê got bi cih werim bi têk werim her dem zimanê erênî bêjim tiştekî baş tiştekî li gorî civak daha bêhtir bibîne daha baştır e. Yani her dem gotine bejim vak çelişkiya vak bejim ereni ya neyni ben gotin jixwa civak rastî jivena ew kuşku gobere hatini jiyan kirin daha beter dert kevê xwedê xuya kirin ji ber ola devamlı heger çapanî be heger siyaset madar bin heger akademisyan bin vê peyvajiwa dest pêkirî rastî ji wek got te belkî ji rexê pergala dewletê ji
tam bejim hinek destpêk nayê xuya kirin jî ama tiştê hey tê xuya kirin ev pêvaşî û berdewam bê. Yani باشه هناك بس خبرت تبكي مامسته تو دمکی دنوا سیاست داوی همی پارتی می سیاسی اما لنسای بینی تو تمثیل کرنه وقتی اون چون نوا گل ملت ما سیاسیه مامسته ملت ما فهمد که وقتی که مرو وسا پارادایگما دو گهرینه دست به پیواجوی که نود که جبوه سیاست مدارن زحمت هون وسا ملت اخناب کن چوا چه دوه چونکه ایمه ده تکوشین ما کردان ده مامسته همه 10 سال جاری 15 سال جاری لگوری سردماوی لگوری روشه ام خو جنوبا دگوهرینن زحمتی دکشینو وکه سیاست مدار دنوا گلده yani az ve bejin rastî jî dinava gelde ji ber got bahawarîk heye bahawarîk erokatiyê gela dayê civakê bingeheke erênî dewamlî dikeve pêşiya hat bike nekê kuşkun zan şüphe çê dibin ew jî dixwazaya insan da heye yani demê derbas bûyî dîroka vî welatî dîroka Kurda û Tirka dîroka Ereba tiştê hatî kirin kesê bêjim zanist jî kesê hinek civakê jî dîroka xwe jî zane ev kuşkû muheqeq wê pêr hebin ama wek hevalkî gotî hinek ber bahawariya me bime hebe heger bahawariya me hebe rastî jî tiştê got em pê wan dabikin zêde nîne çi hebe pêvajok belkî bê rawestan kirin wekî din dîroka vê şûreşê em teva zanin li gorî zanistiya demê guhartin û veguhartinekî bixware çêdikî taybetî çavkaniyê serokatiyê dûr û kûr evana civak pê îkna bûye civak bahawarî kaniye civak ji wê bahawariya xwe de şübhe nakî ya helî erênî erê xeba tê kirin siyasete têkiliye civakî ne têkiliye saziya ne nîqaş erênî ne ev nîqaş daha bêtir xurt bibin aliyê ilim ve alî bêjin dîplomasî ve pêşketinekê bixware têne daha bêtir zanebûnekê bêtir bixware têne ama me goya sereke bahawermendîk heye hem li serokê xwe hem li rêxistina xwe cihekî weke Kurdistan taybet cihek wek Nisêbîn cihek û gelek bedelê İran da ne duî alî de em bêjin wela tişt neneyînî li hemberî vê şoreşê vê pêvajûyê va gotinê guhartin û veguhartinê gotin kirin ew ti carî em bêjin heger ev 40 salî vê şoreşê nas dikin rastî jî civaka Kurd li gorî xwesteka pêvajûyê guhartin û veguhartinê jî bi zêdebûn bixware çêdike yani em di vir de rastî jî ti aliyê neyînî ji ber kî dubare dikim bahawarîk heye bahawariyayê bixwe heye Divan meseleyan de mamoste tabii em tev qebûl dikin ku şik û şüphe jî normal e pirs normal e merûv heta nekeve şüphe û pirsan nepirse û bersiva pirsê xwe nebîne مرو اخنانا به جبروی کی وظیفه کو جبروی کی من جوال ما خیری را گفت یعنی وظیفت که سر ما روزنامه‌گران خبرکاران چاپمنی و سر سیاستمداران کو برسه بده پرسین خلکی برسه بده شک و شبهه د سر خلکی دا نورماله ملت پرسه ملت قدر خو مرخت که بقاسی و تشتکی خزایی هه yani dawiye ve pevajwe da çit ke ve desteme fayda me çiye veya pır normale eğer مرو خلکی بشکینه مرو دوست و جیرانان هوالان بشکینه تیوی معنی که تخوا اخنانه کریه و تو نکاری برسف بدی ملت و دمه نکوی نواویشی باشتره دوی معنی ده ما مثلا منک تناس بکن بحثا برهمی ته بکن خبات اکیته هیا گلک بالکیشه یا راستی نکتیه دستی من نخوندیه
ama dixwazim ji te pirs bikim ez hinek behsa kurtejiyana te bikim niha Nazım Kok 1966 li gundê Qesrikê li girêdayê Erbatê navçeya Niseybînê ji dayîk bûye. Xwendina xwe ya destpêkê li wê derê xwendiye wekî di jî li Niseybînê derbasî lîsê bûye di dema cuntaya Kenan Evren de di wê darbê de li Niseybînê di lîsê de bûye. Di wê demê de tevgera azadiyê ya Kurdistanê nas kiriye di salên nodî de tekîliya wî di nava gel şoreşê de xurttir bûye wekî malbatê ku welatperestê nas kirin di nava herêmê de di sala nodî de wekî gelek malbatê Kurdistanê hem ji malbatê şehîd çêbûne hem jî ji gund hatine derxistin berê xwedana Niseybînê bune armanca kontrayan kesên tarî di sala nod û çaran de êrişekî li dijî wî pêk hatiye di wê êrişê de hûn birîndar bûne piştî wê mecbûr maye biçe Stenbolê li Stenbolê pênc şeş salan mane paşê jî vegeriyana welêt di sala 2000 de çi xweş e merî kortejiyana însanekî wisa dibîne fotoğrafî wî dikişînî li Stenbolê jî tekîliya wî bi tevgerê re çêbû weke rêbertiya di nava gel de piştî sala 2000 jî vegeriya welêt di nava siyaseta legal de cihê xwe girt HDP, DBP di sê qonaxan de li Niseybînê hevseroketiya van partiyan kir di vê pêvajiyê de gelek girtin binçavkirin jî çêbûn dîsa jî xebatên wî di nava siyasetê de di nava gel de her dewam kirin di sala 2009 de di hilbijartinan de wekî endamê meclîsa bajêr hate hilbijartin hem jî wekî serokî wî hate hilbijartin operasyonên bi navê Kecekê de bi çend hevalê xwe re hate girtin li Mêrdînê 4 sal û nîvan di zindanê de ma di zindanê de prosesa şoreş û xenaskirinê çêbû di zindanê de dest bi xebatên lêkolînê kir bawer dikim pêvajoya nivîskarî jî hema wê derê dest pê kiriye di zindanê de pirtûkê yekemîn Rehê Kurdan nivîsand piştî ji zindanê derket dîsa di nava HDP de cih girt di sê qonaxan de di meclîsa partiyê de cih girtiye mamoste hema kurtejiyana te ev e berhemên te jî li rojhata navîn Kurd û xelekên komînala wenda ev çi ye mamostetkarî behsa vê xebata xwe bikî çi ye yani xelekên komînala wenda qesa te çi rastî jî yan jî di jiyana te de tiştekî masî hebin ku tu bixwazî behs bikî yani ma afam kir rastî jî erê hinek berê bala me li ser dîrokê hebû li ser Kurd û Kurdistanî hebû ama ji berî karê rêxistinî pratîkî belkî zamanê me nivîsê zêde çînebû yani zindan jî ji me bû hinek rastî jî wesîle me got hinek zamanê bigorî daxwaziya xwe li vir çik em karin bikin em wê bikin bu şekilde ve gote jî daxuya kirin li wir destpêkeke nivîsê ser dîrokê numara çêbû devê hinek alîkariya rastî jî hevalê zindanê de em wa ji vê de silav û hirmetê xwe ji wan çê heta hevalên jê jiyana xwe dest dane em wa ji vê de bîr tîne yani hinek mefahim kir rastî jî rêxistina desthilatdariyê dewletê netew dewlet dîrokê li gorî birdoziya xwe li gorî kevneşopiya xwe bihêstê duyguye milliyetçiliğê dest tê girtin dîroka timam welata jî tit şopênê sereke xwe din xuya kirin bêjin rêxistina xwe dewleta xwe şerê xwe serkeftî neserkeftî hemê li gorî xwe dan xuya kirin taybet Tirkî'de avakirina komara Cumhuriyetê de ji xwe dîrok teva jî bereva jî hev tê kirin hatta dibêjin işte ew güneş dîl tevin tiş newlo dîrok nû li gorî Tirkîke nû li gorî Tirkîke nû destpêk tê ava kir yani di hinek lêkolînê xwe de taybet tiştê got mefam kir yani hat fam kirin dîrokeke ne rast e dîrokeke neke dîrokeke gelaye dîrokeke sadece
dîrokê desthilatdar heye ji ber vê argûmanê bêjin di destê me de li gorî derfetê me ya li gorî tiştê got bi dest dihat kirin lêkolîn serçêbû. Mamosta xebatê te bi Kurdî ne ya bi Tirkî ne? Bi Tirkî ne ama ez dixwazim minik vegerat Kurdî ez hêz tam bêjim kêmayîke min e. Yani alakat heye ku demin pêşmede tu berhemê xwe bi temamî bi Kurdî bixî xizmeta gel? Ew xwestek heye hinek belkî wek alîkarîke javalkê ji min xwestiye em pevrek karibin berê awil de tiştekî bikin em karibin vê wergorî bikin yani di wir de me fam kir rastî jî berova jî dîrokek heye li ser vêna li ser va lêkolîna bi taybet parêznamê serokatiyê hinek rastî ji ber gora Franseke yani yekemîn destpêka dîrokê heta em bêjin karin bêjin rihê Kurdan daha bêtir li ser parêznama yekemîn duhemîn daha bêtir ew referans ji me hat xuya kirin li ser wê daha bêtir em ê çilo vêna berfireh kirin em ê çilo daha bêtir vêna civaka xwe re dîroka xwe re bidin nasî bi wê nêzîkatiyê dest pê çîn dema dawî jî rastî daha bêtir di rojhilata navîn de gelî Kurda jî ev kesê guhane gelê guhane civakê guhane kesayetê guhane yani ev dîrok li gorî nêzîkatiya birdoziya dewletbûnê netewbûnê rastîkekî xwe nîne li ser wêna hinek lêkolîn hat kirin ev lêkolîn jî rastî jî gelo ji xenî dewletê nêzîkatiya dewletê çi heye dewlet her tiştî xwe de dibîne her tiştî xwe de dibe muafrandiye gelo wekê dî heye nîne yani divê lêkolînê de rastî jî mixwast hinek ev derkeve dîrok sadece li ser nêzîkatiya dewletbûnê bê şîrovekirin gelekî mayî derkevin holî ji ber vê qasî hinek li ser vêna lêkolîn hate meşandin me got ji xwe referans rastî jî parêznama ya vê dawiya çara pênce gelemperî çawa rojhilata navîn gelav destê girtin wê çerçevede lêkolîn me da meşandin tiştê me derxist derket holê rastî jî gelekî kevnar ve gelek Kurd rojhilata navîn de ji bonî însaniyetê gelek tiştê got afirandine gelek tiştê yani civakê mal tiştî dîtin adê dî jî têkiliyê gela pevre çilo hatî meşandin li derî desthilatdariyê têkiliyê civakê çawa pevre bi aşîtîkekê mayînder hatiye dewam kirin ev namedît êtemî hemberî vê jî rêxistina dewletbûnê şerê di neqeba va rêxistinê civakî û dewletbûnê jî me hinek ew jî dît rastî jî her dem di nava tekoşînekê de rêxistinê civakî û desthilatdar şerê wa jî tê xuya kirin tekoşîna wa jî tê xuya kirin ji destpêka civakê heta wekê de xwe em ti carî vêna em ji bîr nekin bi avakirina dewletbûnê rastî jî ew esas civaka xwezayî sapmek çêbû bêjim wê demê çawa Sumeriya desthilatiyê Sumeriya aliyê civakê xwe rêxistinî ew civaka xwezayî çawa sapme çêbû ew sapme heta weke îro berdewam e el hemberî vêne dîsa jî ew civaka xwezayî daha bêtir hiqûqê civakê derdixê pêş têkoşîneke neqeba desthilatdariyê û civaka xwezayî de hatiye meşandin heta weke îro jî ev têkoşîn berdewam dike rastî jî helî evana di ola İslamiyetê de jî dibîne evana
daliye etnik gelade jitbine dibine de bejim de Yahudiyetiye jitbine dibine düz Hristiyanlık edici yani İsavi bine edici ve tek hoşuna civake gelen hem beri destladariye tek uyakirin lister bir zikatiye هناك خباتي متشبون أظن أفرتو في شكلي هات شابكرين أفشو دسمة سيشار ما فلان تشبون أما نبركاي راستيجي لغوري إيرو تشتغو أم دخوازن جواك كعاشتي جال فبركاري بين جيان بكن هكا إيرو تشقاسي أما كبجين ديمقراطيك مودرنيته ديمقراطيك ولوس İnşa ki ya meçavat dedir ve nakburt bikin deve henik demek koyder basbuy diyoga koyder basbuy sadece nasıl salı davi ambejin afkar karna netav devlet el ser çlo خدا خیا کردن گل قتل عام على درباس بون نتو دولتك sadece ser geleki ve da avakrin na دیروک نه اوه و راستیا جواکش نه اوه تایبت لکردستان روجلاتا ناوی بهزار ساله گله عرب گله سوریان گله ارمنی گله farklı etnik unsuru veya da Ali olgi de bavari go dvi olati de pevrejian kırna diyoka olati de amrahat wana bugünün ama maalesef sat sale davi rastişi netev devlet avji çağat avakırna kadar juha pedekes rast nekir karkırna geladas bekir evjiyam karbejin sat sale Rusya civaki sergalahat kirin kurtay diro ki bir şekli elbet ya esası eve ku civak bikaribin li gori çandu kültüra xwe urf û adetê xwe li gorî mafê xwe bijîn. Mamoste di axaftana te de ez devoka nisêbînê nabînim çima gelo? Çema? Min got ez di axaftana te ya Kurdî de devoka nisêbînê nabînim. Çima gelo? He. Belki hendik emji derdore de asimlet şey bugün sermana. Tamam. Ya zedel Ahmet'e mayı, Serhat'e mayı, Buhara mayı ama devoka nisibini tevan da kiriye mamuste. Başı. Asimilasyon. Hala çevirmek. Mamuste naha nisibin tabi nisibin bajarete, geomekanete, nisibin kamişlo tam behevane sırf sinoreki pır bemane ketiyana ve her du tahan embejin nisibin tahaki, kamişlo tahaki. İjar pişti ku te avqasa basa mesele kir, basa civakan kir, tülbendi ku ev sinor ji holê rabe û nisêbînî û qamişloyî bikaribin hev û du hemêz bikin û bi hev re bijîn, wan her du tax tev lê hev bin. Mümkün e rojên wî bibînin. Ez tiştekî bêjim nihar neqeba min û sinor û gozdaxivim 20 metren, 25 metren. Denk pir baş İşte diyor bu nihar Ceye gözce cihan dikim az daxivim. Nambera min û qamişlo 300 metre, hatta 20 metre ona. Mala me xanî me dram, eş eve, mamoste, em li bendê ne tutiştî wisa binivîsînê. Ew dîrok yani ew dîwar heye, dîwarê rastî jî dîwarê yek çi navîdeke dîwarê lanet bêjin, çawa civak jî parça kirine. Ew dîrok heye neqebama 20 metre heye. Gelê qamişlo nêzîkî dîwêr dûn baxçeyê xwe diçênin, zeviyê wan hene. Em carnavî pir acib. Pir bandorlu insana dike. Bis metro yani la aliyê din yê têlê gundiyên qamişloyê ne tenê gundî jî mirovên taxê qamişlo bixwe weke bajar li ser sînor e yani nisêbîn qamişlo eynî bajarin têl xistine nava herduya
İja mamoste nazım lüve dereye, malawi lüve dereye, usve dibine kugundi gay xadçının, zevi xadajon, bostani xadajon, jiyana xaya rojane de dominen, ev jilüve dereye. Yani veke nivîskareki, veke siyasetmedareki dengi wî diçe cîranê wî, bang bikî werem çayekî vexwin. Ama ji ber vê pergala siyasî ya îro mecbur dimînin ku Nazım Hoca, mamoste, li aliyê têlê û mamosteyê din jî li aliyê din yê têlê çaya xwe wisa ve bixwin. Wisa sohbet bikin. Di navbera wan da têl heye. Kî ev têl xistiye navbera wan? Mesele ev e. Armancı, yek ji armancên esasî ve pêvajoyê ew e, ew têlên sexte ên di nava milletan de ji holê werin rakirin. Netew dewlet hilweşin. Mesele ew e. Yani wextê behsa netew dewlet bûnê tê kirin, mesele ne tenê Kurd nebin xwedî mafê netew dewlet. Ne wisa ye. Netew dewletên heyî hilweşin ku civak bikaribin azad bijîn. Mana wan sînoran heye, kî dikare wan sînoran biparêze îro di dunyayê de? Dijminê milletan e parastina wan sînoran. Dijminahiya milletan e parastina wan sînoran. Mesele ew e. Ya eger hevalê me karibin mamoste Nazım ket weşana wî ket ama ne mesele ye. Eger ha mamoste tu veger yayê. Rast e. Ka gotinê xwe dawî bibêje. Yani ez merov değişî, merov rastiye ku te cardin anî ziman. Ew mesela têla navbera we û qamişlo de hakikaten merovan değişîne. Kerem ki gotinê xwe dawî merov hakikaten nivîskar ji bo wan çavkaniya îlhamê ye. Dikarin pir tiştan binivîsînin li ser van têlan û li ser vê van dram û trajediyan. Kerem ki mamoste. Rast e. Yani rastî jî tiştê netew dewletê avakirina Komara Cumhuriyetê dem tava jî zanin hem me ew pêvajo jî me fehm kiriye. Rastî jî wek bêjim dîwarê rûreştiyê ye. İre niha ez dimezênim bi qambilê me 20 metro welatê min dî heye. İnsanê min dîl wirin. Destê me nagihe. Rastî jî yani destê me nagihe ama dengê me dikê hev yani. Ruhê me yek e. Xwestek ormancê me yek in. Çanda me yek e. Kader yeke, mamoste, kader awe yeke, kadera me yeke. Em ahne hebin. Bi salab hezar sala me pebir avardin adnigar jiyan kir. Yani talê jî xwîna me yeke yani. Hani Türkiye vejan utanç duvarı rastî jî yani tim aneti nadid asra îro de di nava gela de ti malbata jev qut bikî. Tu dêw bav jev qut bikî. Zeviyê wî jev parça bikî. Ya vana çi axlaka ve çi çandı yani ev hani digotin ya berê barbartî rastî jî barbartî nevloye yani. Barbartî civakek xwezaye. Civakeke insaniye, ahlakiye. Ama maalesef netew devlet tiştekani serevî gelî, taybet gelê Kurd paramparça kir. îro xwestek wê mafê insanî de sa dibêje ez hebûneke xwe dixwazim bê naskirin. Çandek xwe ez karim bê jiyan bikim. Di welatê xwe bi azadî ez karim bişxwer bigerim. îro çima ez nikerim çar geve derbasî welatê xwe bajarê xwe qamişlo bê min ne diye. Rastî jî min ne diye. Bi hezarê goyeke min hene ser niqaba me de dîwarek heye me ne diye. Qamişloan sevîn ne diye. Sevîn qamişlo ne diye. Yani evana rûreştîkeke evana rastî jî her insan gerek henüz vena bir fikri. Belki jî mamoste de demên pêş me de rakirina van sînoran jî bibe yek ji nîqaşên van pêvajoyan ne wisa? Xwestek ku armanc xwe ew rastî dibêjin Kurdistan yek parça ye. Ama di serê me de tiştekî wisa çêbiye mamoste mîna wextê ku ew sînor rabin Türkiye mezin dibe. Halbuki Türkiye mezin nabe. Kurdistan dibe yek. Yani heneki nakoki çedibe, nakokiyên siyasi çedibin. Yani sînorên rabera Rojavayê Kurdistanê û Bakur da wextê rabe zarara Kurdan çê nabe, Kurd dibin yek. Ama yani wek tej da rastî jî heger yek bu yê zanebûna hemolatî
nebna kokiye devlet bu ne de bifikri azadiya civake azadiya ardnigariya uye di mejiye xwe de azad be di ardnigariya xwe de azad e ev sînorê di nav me de heger devletê îro got dagirker li ser vî welatî ev welat parçe kirin hata parçekirin ve rastiya civaka Kurd bibinin parçek ji vî welatî Kurda jî nas bikin pizgirêk namênin ama maalesef rastî jî hê ew berjewendiyê nejatperestî da asra îro de got netew dewlet tim mena wêna ji bonî civakê nemaya ısrarik heye ama em dibêjin rastî jî daha betir ev tekoşîn bi kesê govbahwerî peyaniye xwe nas kiriye civak wê çilo daha betir azad bê di wê hişmendiyê de di nava vê tekoşînê de daha betir xurt û xwe bibîne û di nav de bidê meşandin hemberî te çiqa hebe ji rastî jî ji rastiyê kes nikare dûrkeve ha rast e belkî gelek tiştê bêjim civak pê bawer nebûye neketiye rojevê ama hêvî dikin gav bi gav ev tiştê hana bên ava kirin belkî ji pergala dewletbûnê bêtir ev karê me ye wek gotinê xwe de jî berg nako heger çapemenê bê heger nivîskar bin heger siyasetmedar bin daha betir di vî milî de tekoşînik bê daha betir xurt bidê kirin el hemberî xwe jî muheqaq bandoreke erênî wê ser çêbê beyan Mamoste tabii ev mijara me behs kir rakirina sînoran û falan bêvan ew hemî girêdayê demekî ye yani dema ku milletên heremê milletê Kurd bikaribe xweser bijî li gorî urf û adetê xwe çand û kültûra xwe li gorî mafê xwe netewî bijî wê demê mana wî heye sînor rabin ne weke serêkaniyê ne weke Efrînê ne weke dagirkerî dagirkeriya devleta Tirkiye dagirkeriya otoriteya siyasî bi temamî divê ji holê rabe ku millet li gorî xwe li gorî azadiyê karibe bijî mamoste wexta ku ji me re hatiye parvekirin bi dawî bû mala te ava her hebî ez zanim di demên pêş me de hêvîdarim em cardin karibin te bikin mîvan û em sohbet bikin mala te ava her hebî dem baş gelek spas ji bonî tevlîbûn temaşevanên ezîz hunermend Kasım Taşdoğan hefteye borî ji ber meseleyekî teknîkî nekarî merabe aniha hevalê me amade dikin em kem klîbekî wî temaşe bikin û paşê em li vê derê ne kerem kin